Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas. Dem baş Doktor Mehmûd. Me dît ku careke din Erdogan dest bi gefên xwe kiriye. Sedem çi ne ku careke din ev gef careke din hatin nûkirin û eger em bêjin derencam wê çi bin? Heta çi astê Erdogan di gefên xwe de cidî ye? Dema we xweş bê guhdarê delal dema we xweş. Qusûrê megire dengê min min vegerê biçekî deng ne zelal e. Belê doktor eger Ez ez xwe dimeyzênim li sê xal di vir de hene ku Erdogan di vê kêlîkê de bi taybet ev axiftina ha kir ya Semrayê. Taban bi temam temamî kengî kir di dema vekirina Sikrê Rîhanîlê de di wîlayeta Hatayê de wextê ku çû vekir ev axiftin kir. Taban wextê ku holê meyzênê li gor me cihî cihê ku tê de axiftiye dimeyzênê ino Sikrê ku ava dike îro nûçene gelek derdikeve divê Tirkiye ava ser Sûrî digirê li heme sînorê Sûrî avê digirê ji bonî evna nebe bê warekî mîdyayî xwest warekî mîdyayî ferahtir ji wê derxê da servêya servê nûçeha piçekî veşêrê. Heke min li warekî biçûk lê meyzênin di vî warî de bes di wextê ku mirov nav dewletî de lê meyzênê û di armancê Erdogan û daxwaziyê wî na di hundirûyê Sûrî de û bi taybet di pirsgirêka miletê Kurd de teban ev dikeve xaleke dî de bi taybet. Li vê derê Dixwazî qizinciyê di vê kêlîkê de bike di kêlîka ku îro hewerin hilbijartina Amerîkî gelekî kwarekî gelekî gur de ye. Trump îro di di pizîşkê di misteşfeyê de ye. Eva ha dihêlê belkî bihêlê ku karibê qizincîkê bike berî ku hilbijartin xilas bê berî ku Trump şevcê wê derkevê dixwaze gavekê bavêjê dixê sûcê Amerîkiya û Rûsya de û ew Weke gotî we'dê ku we ji me re dane di berî niha de we pêk neanîne divê em pê re bin. Ev ne dikeve warekî mîdya de bes bawer nakim wê karibê bikeve warekî praktîs de. Bes li alîkî dî holê meyzênê îro Ewropî timam gelekî rexnê mezin lê dikin û heta dikeve wî warî de jikê dibêjin hêvî heye belkî Rûsî jî keve wî warî de rexna lê bike di şerê wê îro ku piştgirtiya Azerbaycanê ke Dibêje Îranê û û ew murtezeqê Sûrî yê ku perê dibêje dibe ez piştgirtiya wa dikirim opozisyona Sûrî îro dibê dixê şer de û gelek komkujî ser we hatiye kirin di hundirê di nav wê şerê neqeba Îranî Azerbaycan û Ermeniya de. Eva ha dikeve rexneke gelekî giring de dixwazê ser vê mîdya winda bike vî tiştê ha bixê bihêlê mîdya ser wa Axirê piçekî zordestiyê ew fişarê ser xwe kêm ke di vî warê ha de. Lê ez xwe li xal nedî ji ke dimeyzênim yanî Erdogan li tişt nedî digerê. Di Edlib de ez bawer dikim inu hinek gavê Rûsî hene gavê Sûrî hene gerek parçe ji Idlib vegerin bikevine sînorê rejîma Beşar Esed de yanî cihê ku Beşar Esed ser bê. Eva ha belkî ez Yani dûr nabînim nû belkî rêkeftin veşartî di pişt berdê Yani doktor mebesta te bihevguhertineke nû heye, muqayedeyeke nû heye li gorî tu dibêjî. Muqayedeke wê di vir de hebe nayê derkeftin bes ne ser heme Idlib taban li vê derê Qisûrê me gire carna wextê ku tu daxilê dengê te nakim bi rastî. Lê ez di vê de tiştekî dibêjim. Teban berî niha jî gelek caran me gotibû nû Erdogan yek ji her rêkeftinê di neqeba wî Rûsya de wê çilo xwe ji opozisyona Sûrî leşkerî xilas kê. Me dît berê çilo xwe jiya opozisyona wextê ku di Ğûta Şerqê Rojhilatî de bû xwe jê xilas kir, di Heleba Rojhilat de xwe jê xilas kir. Bes îro di hundirê Idlib de xwe nikarî jê xilas kir ji ber ku ev penaberê hat timam wê herine ku dê rê jê ramên. Ya divê bikevine bin siha rejîmê de û ew qebûl nakin ya divê bin bikevine bin siha Tirkî de û Tirkî lazim e bi wa bixê sînorê xwe de. Tirkî vana wê qebûl neke veqa leşkerê ha yê ku heme yanî motorsîke mezin tê de heye li wa bixê sînorê xwe de. Ji vê de çi dibînê? Dixwaze pa cihekî ji war peyde ke. Tu dimêzî nê hin şiyandina Lîbya û hin şiyandina Azerbaycan. Dibêje divê belkî hinekî dîsa parçeke ji hundirê rojhilatî Furatê bistînê wa bibê wê derê. Bes ez bawer nakim ku karibe wê çikê bike ji ber ku wextê ku bike wê berjewendiya Amerîkî tê diçe û ez bawer nakim Rûsya vê vê gavaha qebûl bike di vî warî de. Belê. Ez dibînim ku ev yanî axiftina ha dikeve warekî mîdya de. Taban xaleke dî dê de heye heke mecal hebe ez vê nuqteyê bêjim gelekî pêwîst e bi rastî ye ne. Belê. Têk giftûgoyê di neqeba tevgera kurdî de got çêdibe. Alo? Belê doktor. Doktor em ê em ê behsa van danûstandinên kurdî bikin heta çi astê wê bandorê serkeftina danûstandinên kurdî heta çi astê wê bibin rêgir ji encamdana operasyoneke leşkerî. Lê di vir de niha pirsa min ew e ku Qasedî jî bersiv daye û gotiye em amade ne. Heta çi astê, heta çi radeyekê Qasedê amade ye ku bersiva Tirkiyê bide yan jî em li pêşiya keraseteke nû ne weke Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê? Kak wextê ku mirov bikeve warê lajik de dê bi halê xwe wê nikaribe di pêşiya dewleteke kingiya di dûa di nêto de bi pêşiya Tirkî de bisekine. Ev ne tiştekî normal e gerek min xwe pê bizanî. Ez bawer dikim Qasedî Kanî bes gereke axiftineke halo bikî. Bes wextê ku li vê dê qesedê vê axiftinê dikî ji du xaliya ve. Ewelen yanî belkî hêvîke wî heye inu Amerîkî wê qebûl nekin ku Tirkî bikeviyê de bê ku guftugon yanî têkilîn ya yanî pêwendîn di neqeba wa de çêbûbin û em pê nizanibin hema weke wextê James Jeffrey mesela wextê çûbe Tirkiyê gelek geftê axiftin ne wilo hatine kirin ya na. Bo ew Tirkî re ez ne di baweriyê de me ku û Tirkî wê Amerîka dîsa hêlê ku gafeke wî ji Sûrî bikeve destê rejîma Beşar efwen Erdogan de. Wextê ku dîsa Qesedê got di aliyekî dî ve ji kê dimêzênê divê heye Rûsya jî qebûl neke di vî warî de. Di dimêzênê meselen yanî hêzê wana li ser sînor pev re diçin û tên yê Tirkî û Rûsya. Ez bawer nakim wê Rûsya bihêlê piştî ew mutemerê Esatan Ayta efwan yê Soçî Talî got çêbû û ew biryar hate danîn ku ji sînor tiştê ku ketinê de neqeba serê kaniyê û girê spî hingê bi axaftina Rûsya bû û û bi çavgirtina Amerîka jê teban şaştiya ku Amerîka divê de dine xuyakirin û kete şaştîkê de. Ez bawer nakim Rûsya bihêlê giftûgoyeke dî çêbibe yanî têkilînê dî çêbin ku bihêlê bikeve vê de. Yanî ez xwe dimêzênim axiftina Qesedê di warekî ew ji mîdya de bê kiloya Erdogan di warekî mîdya de bêhtir ji warekî praktîk. Baş e. Doktor li gor nerîna te, li gor şiroveya te kîjan dever, kîjan herêm bêhtir dê rastî gefan were. Yanî hin caran rast behsa Dirbêsiyê dikin, behsa Kobanê dikin, behsa Til Rifetê dikin, behsa Şehbayê dikin. Bi nerîna te kîjan dever bêhtir dê bibe armanca operasyoneke leşkerî ji Tirkiyê re eger hate encamdan? Kak, gerek em vê nuqtê, ez bawer dikim gerek vê nuqtê mihov nedeynê, mihov miletê xwe ditirsênê. Niha wela wê Dirbêsiyê bê ya wela Dêrîk bê ya wela meselen Şehba bê ev na gerek e vê mihov vê axiftinê neke. Ino wela meselen miletê me Dirbêsiyê ji niha ve meselen koçbarî di nava de çê bê ino wela Tirkiye êrîşî bike. Ez bawer dikim ino wê çê nebê ev êrîş. Wê Tirkî nikare vê êrîşê bike. Yanî wextê got meydênê Di xal di vir de hene. Ewelen Tirkî manata wê erda erda Sûrî ber parçekî dî ji kê bê ya di duwa wê opozisyona Sûrî bibê parçek hemberî rejîma Beşar Esed. Îzin li vê dê ew têkilî giftugoyê di neqeba rejîmê û opozisyonê de nema dikeve wî warê ku in wela pêşeroja Sûriyê bê avakirin. Wê Sûrî bê parçekirin yanî. Îzin parçebûna Sûrî bibê temam parçek wê kevê destê Tirkî de parçek destê rejîmê de di bin destê Îranê û Rûsya de bimîne. Ez bawer nakim gerek ev ev pirs gerek em hov neke yanî. Ez xwe dimeyzênim wextê ku Tirkî bixwaze bikeve Sûrî de bixe parçê Sûrî li cem wê ferq nake. Kîja parçê ji herêma Kurdistanê bibê ew xwe ne mesela parçê Sûrî ye bibê. Me Daxwaziya Tirkî û hêza Kurd nemêne ser erdê. Hêza Kurd kî bê? Hêza Kurd îro Qesed bê ya Encamê Nîştimanî Kurdî bê? Kî li wê dê hêza Kurd nemêne ew di armanca wê ye. Yanî wateya axaftina te, serkeftina danûstandinên Kurdî Kurdî wê bibe rêgir. Li pêş encamdana tu operasyoneke leşkerî baş e, di vir de, di dema ku danûstandinên kurdî navbera her du aliyên kurdî yên sereke de berdewam in, çi ji wan tê xwestin da ku buhaneyên Tirkiyeyê nehêlin û ew operasyoneke leşkerî neyê encamdan û û ew buhaneyên ku Tirkiye herdem dibêje ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye, ew buhane nemînin. Kak min nego in wela meselen ev ev guftugo bahaneyê ku çê dibin neqeba hêza Kurdî de in wela Tirkî disekinênê na. Tirkî her tim ji kê sûcekî sûcekî wê peyde bike ji bonî ku dîsanekê wê êrîşê xwe bike yanî ew dîsanekê yanî ne êrîş weke bê tehdîdatê xwe bike yanî. Lê meyzêne bê çi kir? Tirkî çi kir? Ewelen îro tu meyzênê gelekî gelekî Hevbendiya Neştimanî ya ya Sûrî bê çiqasî îro mîdya wêna bi gurmî dijê rêveberiya navxweyî dike û dijê têkiliyê neqeba hêza Kurd û Kurd dike yanî. Di dimeyzênê êrîş berda Encûmena Nîştimanî Kurdî, berpirsyarê wê na ji heyeta tefawut derxist. Ev timam fişarê Tirkî ne li ser hevbendiya niştimanî ye ji bonî zor dikê bike. Çi dixwaze li vê dê bêje? Dixwaze bêje û ev rêkeftinê di neqeba yê Kurdî Kurdî dê çê dibin wextê ku sibe bigihine armanca ji kê em ne em qebûl nakin. Ji ber ku hûn rêkeftina bi hinek hêzeke terorîst de dikin. Yanî dixwazin bêjin bi şeklekî endirekt û û em dijê vê rêkeftina ne îro Encûmena Nîştimanî wextê Kurdî bike îze nema dimênî Encûmena Nîştimanî Kurdî ya ku berê me têkilî pê re dikir. Wê wê jî xina hêzekê û dijê dîsanekî ew jî dijê Tirkî disekinê. Li vê derê çi Tirkî dixwaze bike? Tirkî naxwaze taban ew opozisyona Sûrî direkt nabêjin wela em dijê mafê miletê Kurd in ya dijê Kurdan e her tim wê sûcekî peyde kin. Ez xwe vê dibêjin bi her dehê caran gotiya. Hêza Kurd wextê ku xweşik bê lê ku bi ev çik bisekine gerek çiqasî bileztir karibin levkirin levhetinek çêbibê û şandene Kurdî Li ser mistewa ku bi têkiliyê navdewletî bikin, zûtir çêbibe de têkilî bi Amerîkiya û Rûsiya re bikin de ev pirsgirêkê ha di navdewletî de bi navê miletê Kurd dikaribin ser biaxivin. Baş e. Çi ev paşketina wan a û ev di hevsî ev çi şehîdê wan a di ve giftugoyê de ne bi rastî yanî gelek gelek tiştê xirab yanî xirabiyê bêhtir ji qenciyê ne. Baş e. Me hêvî dikir ku bê tirpan Belê. Doktor Dawîn pirsyar sînaryoya herî nêzîk ji Rojavayê Kurdistanê ji deverê re bi giştî Idlib çi deverên di bin destê opozisyonê de bin çi deverên di bin destê Qesedê de bin sînaryoya herî nêzîk wê çi be? Ez taban sînaryoya herî nêzîk tiştek mihov nabînî heta piştî hilbijartinê Amerîkî bi heyfsî heyva jî xilas nebin û heta ku Amerîka û Rûsya Ti guftugoyê resen di neqeba xwe de çênebin wê ev yanî ev tu dibêjê halê ha ew jiyana ha wê berdewam bê. Berî niha ji mutemerê Cinêfê yekê û duduwa û sitiya heta yê dî ji hemû meqa mutemerê diçî û her cim cihê me digot me digot dixwazin dem derbas bibe. Heta milet got îdanekê nema karibê tiştekî bixwazê bes aştî dixwazê. Ez xwe dimeyzênim. Ev mesela destûra Sûriyê dirêj kê gelekî. Wê belkî dîsa giftugon, rêkeftin bê yanî pêwendî neqeba Rûsya û ji bonî Tirkiye opozisyona Sûrî ji bonî Idlibê parçena dîsanekê biguherin ew ê tiştin çêbin guhertin di Idlib de çêbin bes ne ew guhertinê mezin gelek Ji ber ku rê nîne opozisyona Sûrî bin di herêma Kurdistana Sûrî de ez vê yanî Rojavayê Kurdistanê de Ez bawer dikim in wê halo berdewam bimîne, wê nêzîkbûnek çêbibe, wê heta ku ev Amerîkî û Rûsî bigihine armanca ji bo pêşeroja Sûrî. Wê ev nabimêne piştgirêka miletê Kurd bi taybet wê bêhtir yanî xurtir bibe û bêhtir bikeve bandek xaleke gelekî giring di navdewletî de wextê ku hêza Kurd bi rastî lev bike û şandene Kurdî bi navê miletê Kurd derkeve. Wê bêhtir giranbûna wê xuya ke û ew şanda wê karibin îro weke axiftineke ku Erdogan vê axiftinê dike, dikarin îden kê bêhtir di warekî navdewletî de bersiva bidin. Belê. Doktor Mehmûd Ebas, şirvekarê siyasî, gelek spas ji bo beşdarbûna te.